Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştine Fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e, bo yekê li fêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, ev rû ke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Mala Reşîd Sigêrî, endamê Êketiya Zanayên Îslamê il Cîhanê. Aneya Xwedî. Babetê me yê ev rû ke dê ew peyve bît ewa vê gavêl ser zimanê zorbeya xelkê Herêma Kurdistanê, ew jî çaksazî yan jî bi erebî îslah. Çaksazî çi ye di ayînê Îslama pîroz de? Ayînê Îslamê çi pênaseyek bo vê peyvê heye? Çi pênaseyek bo wî xelkî, wî civakî heye ew ê çaksazî di nav de yan jî berova jî ew ê çaksazî di nav de nebît? Ayînê Îslamê gotiye kîş mirovî çaksaziyê bike û gotiyê çaksaziyê li kîş qonaxê dest pê bike bo yekê te miletekê serferaz û rêk û pêk hebîtin. Mamostayê min tu gele bi xêr hatî. Ser sera ser çava evro bo êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta ker cenabê te bo me li destpêkê pênaseyekê bide te ser çaksaziyê di ayînê pîrozê îslamê de. Çi gotiye bo çaksaziyê? Gotiye çaksazî çi tiştek e? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hatemil enbiyai vel murselin. Ve ba'd. Tarîf û pêzanîna yanî ya îslametî pê hatî bo çaksaziyê û bo îslahê. Ew e ya ew ala bilind kirî pêxembera. Pêxemberê Xwedê Teala hemiya şiarê wan ew bû în urîdu illel îslaha mestata'tu. Yanî Mujtema, komelgeh, Xwedê Teala dizanît fesad dê serê wan xût û serê mezinêt wan jî dê xût û jîn û heyat dê bîte dûzex û heyata mujtema'î dê bîte heyatek biheythu însan yêdî yanî xoziyê rapal yanî ku derbikevî vê heyatê. Fel ber vê çendê Xwedê Teala çi ummet nehêlayne ve ma min ummetin illa xela fîha nezîr î firê kirî muslihek ev ê wekû çaksaziyê diket nav wî komelgehî nav wî mujtemeyî. Çaksazî Eve ye her însanek, her takek, her ferdek, her ebdek evê Teala, Xwedê Teala day, ew însanê he mafê wî kes lê zewt neket, heqê wî kes tecawuzê li ser neket. Çaksazî ew e tefkîra însanî, hizra însanî, efkarêt însanî bihine teshîh kirin û bihine çêkirin. Çaksazî ew e heta eqlê însanî ew ê wekû hatike hingaftin û hatike êşandin û hatike birîndarkirin û ew eqil jî careke dî temam bîtebe, dirust bîtebe. Çimkî Xwedê Teala xîtabê digel wan însana diket ev ê eqil hey, Fe'tebirû ya ulîl elbab. Ber vê çendê hemû ewza'et mujtema tê de dijît. Çaksazî û îslah lazim hemî wara bigirît yanî û pêxemberî tatîn aleyhîmûsselatu wesselam ev tiştê tenê ev çaksaziye î ê xistiye hemû warê tebîî yê heyata mujtemeyî ve. Fe li ber vê çendê çinkî heyat ya girêdayiye jîn ya girêdayiye mana miletî ya qewmî ya girêdayiye bi îslahê ve bi çaksaziyê ve Îslametkê zor tekîd tebîî wê lê kirî û zor tebîî ku dibêjin emrî pê kirî heta ew komelgeh ew mujtema tebîî kifnê xwe bi destê xwe nekerket. Çinkî em ya merûf e û ya diyar e her wekî Quran îşaretê dide tê toxat zalim ev însanê serxwîna alemê dijîn ev însanê heramxor Ev însanê nefs nizm, ev însanê damîr. Wêran û kavil daîmen ne ku ew tenê wê dikin yanî heyata xelkî yanî komelgehî biherifînin an ew daîmen xetewatê wan ew e pêngavê wan ew e yanî bernamê wan ew e bernamekê darê dike daîmen Quran behs ket ew daîmen îfsadê dikin. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. یعنی ئەو هەول دەن دائیمەن کومەڵگەهی خەلکی ئوممەتێ شەعبێ تەبیعی بهەڕفینن ئەخلاقیەن اذا اصیب القوم فی اخلاقهم فاقم علیهم مأتما وعویلا ئەولەن ناحیە ئەخلاقی بە ڤێ عالەمێ دێ هەڕفینن ناحیە ئەف ئینسانێ هە دێ فێلی یعنی خرابیێ کەن فێلی بەرتیلێ کەن فێلی ڕەشوێ کەن دێ فێلی کویلەتێ کەن عبودیەتێ کەن ئەف ئینسانێ هە یێدی سەرێ خۆ تەبعەن نە بڵند کەت ئەف ئینسانێ هە یعنی بیتە ئەکو بێژن ذەیل و بیتە کوری بوی ئینسانی بوی طاغی ئەف ئینسانێ هە بەس فێل بیت ثەقافەتە سەرزکی و ثەقافەتە تەسفیقێ و دەست قوتانێ بەینەما ئیسلامەتی هاتی تەبیعی ڕوون کری بەیان کری حاکمیەت ئەو خەیریەت الحاکم چاکی و باشیا ئەوی ئینسانێ دەستهەڵات دکەڤیتە ڵەب و ئەو ئینسانێ وەکو بڕیار و قەرار و مەسیرێ عالەمێ و دبیتە شڤان و سەرکردەێ خەلکی ئیسلامەت کێ ئی گوتی کاک یعنی کیش وەختێ ئەف ئینسانە دێ ئینسانەکێ باش بیت کیش وەختێ ئەو ژی دێکەڤیتە بن ڤی ئایەتە قورئانێ وکنتم خیر امة اخرجت للناس کەنگی ئەف ئینسانێ هەژی دێ مەشمول بیت بێژیت هنگی ئەف ئینسانێ هەدێ مەشمول بی طبعا مفهوم ئیسلامێ ئەو مروف بێ ریسالێ ئەدا کەت ئیسلاحێ چاکسازیێ ئەو بکەت ئەگەر ئەف ئینسانە طبعا وێ کاری نەڕابیت ئەو مەشمول نابیت بخەیریە ئەو ئینسان دێ طبعا ناوەکێ دی تو لێ یعنی دانی و ئەف ئینسانە یعنی چێ نابیت تو بێژێ یعنی ئینسانێکی چاک چونکی ئیسلامەتی ئیلا یعنی ئەوان ئینسانە فقط وەرگریت ئەبێت وەکو چاکسازیێ دکەن و حەیاتێ پێش تێخن و ئالای عەدالەتێ چکلینن و ئالای حەقیێ چکلینن و ئەف ئینسانێ تەنێ پەیڕەو ژی دکەن تەبەن ئەڤە ت ئیسلامەتیێدا بەر هندێ ژی حاکم ت ئیسلامەتیێدا ئەڤێ موسلح بەریکێ لازم بیتە ئینسانێکێ ساڵح وەختێ بی ئینسانێکێ ساڵح ئەو خو بی ئینسانێک یعنی ئاوا بی ئەخلاقیەن نەفسیەن فکریەن عەقلیەن ئەو خو ئاوا بی شنیکو دێ بیتە موسلح شنیکو ئەف ئینسانە دێ بکێر وێ هێت ئەگەر بهێلنە خەماوی و بێژنێ ئان تەکلیفاوی بکەن ئان ئەف ئینسانێ هە بهێتە ژێ خواستن کو ئەو حەیاتێ ژی تەبعەن پاقژ کەت حەیاتێ ژی ئیسلاح کەت حەیاتێ ژی بکەتە حەیاتەک یا پری سەعادەت کەنگی وەختێ ئەو بیتە ساڵح وەختێ ئەڤە دەرەجە ئەولیە چونکی بەرە خۆ حەتە فاسد ژی ئەولیت بیتە فاسد پاشیت بیتە مفسد فاسد ئەوە و ساڵح ئەوە ئەو ئینسانێ مەسەلەن مرۆڤێکی ساڵحە درەوێ ناکەت ئەو خو حیلێ ناکەت ماڵێ حەرام ناخۆت ئەف ئینسانە غەیبەتێ ناکەت ئەف ئینسانە یعنی شتورێ ئەو خو یعنی ساڵحەت نەفسا خودا دێ تو تەماشا کە هەیە حەیاتە وی هەمی تەرجەمەیە بۆ عەدالەتێ بۆ پاقژیێ بۆ پاکیێ بۆ ڕاستیێ بۆ وەفای بۆ هەمێ ئەو ئینسان ئەگە بهێتە تەکلیف کرن و بێژنێ هلو تو ئیسلاح بکە ئەو دێ بیتە موسڵح ئەو دێشێت چاوە خو دیر ئێخستیە الڤان ئەمڕادێت کوژەک ئەبێت وەکو ئینسانە تەبعەن تکوژێ ئەها وسە شنیک و ئەو ژی دێشێت ئەڤێ تەبعەن نیعمەتێ ئان ئەڤێ چاکسازیێ ئان ئەڤێ ئیسلاحێ دێشێت گەینیتە تەبعەن غەیری خو ژی عەین ئینسانێ فاسد ژی وەختێت بیتە فاسد شنیکوت بیتە مفسد ئینسانێک هەی فاسدە فاسدە نەفسە خۆی فاسدە ئی درەوینە حیلەکەرە حەرامخۆرە کەذا ئیلی ئاخری وەختێ تو ڤی تەکلیف کەی غەشاشە درەوینە بەڵێنێ توی درەون سەحبەتە وی درەوە ئاخفنا وی درەوە سەر حەرامی قەلاو بی ئەف ئینسانی هەیات کا وی زەنگینیا وی شوهرەتا وی ناوە وی هەمیات کە دانان سەر ئەساشێ غشێ و حەرامی و تشتێ خەراب کەدە وەختێ تو ڤی ئینسانی تەڵەب کەی بێژی هلو ئیسلاح بکە وی وەختی ئەبە تا طبعا تش نەدانا جهێوی ئەو نەشید ئیسلاح بکەت نهائیەن بۆ چونکی ئی فاسدە ئینسانێ فاسد عادەتەن ڕەخ و دوورێت خوژی دێ فەسدینیت وەکی خو دێ لێکەت فەلبەر بێ چەندێ حاکمێ بسرمان ئەگوتە گوتی کە ئیسلامەتی چاوە حاکمێ بسرمانێ صالح ئەوە يتكلم ويستمع تاغ ژی بڕیارا ژی دەد قەرارا ژی دەد ئەوامرا ژی دەر تێخت. Bes guhê xwe jî vediçinît ew xelk, ew alem, ew beşer, ew mirov, ew re'iyet, ew ew wextê tiştekê dibênê, bêjinê tu xelet bî, bêjinê tu ser de çûy, bêjinê te rêk teban rêkê der çûy, guhît pê be, yestemi', bêjinevî eve elamatê hakimê salih e. Teban heta di îslametiyê de jî teban li xulefayê Bisirma Umerê kurê Xetabê dibêjin, La xeyre fîkum în lem teqûlû we la xeyre fîna în lem nesma. Hakim lazim guhê xwe bidet, guhê xwe bidet. Hakimê îslahê diket lazim ziyaratê yanî tefequdî bike, ziyaretel emel. Ne ziyaretê îsti'radê, ne ziyaretê mewakibê qarûnî. Wextê têt mesûl û şarah teban hemî êt rawstît, trafîk layêt rastît, heres teban hewaciza dannin, alem dikevîte di haletekê nexweş de, alem dikevîte di haletekê yanî ew eve îslametî van qebûl naket. Îslametkê divê bêjît mirovê muslih, hakimê muslih ewe bêjît ewe ziyaratêt yanî tefequdî. Yanî lêgeriyan, yanî berêxwedan, yanî ku mihtacê di alemê biqetînît. Ne ziyaratê îsti'radî, ceyşê xwe, hîmayeta xwe, seyarêt xwe û fexfexa xwe, tantana xwe nîşa alem, ne ew ne. Ev ne elametê îslahê ye ebeden. Îden îslah yanî di nezera îslamê de ew e tu bihêy taban ew ewzaê muntîne vê dibihên lê zulm e, direw e, xiş e, heramî ye, esabiyet e, tehezzub e, tebeqiyet e. Evan hemiya ku tu yê pê bînî, wî berperê bi qulipînî, berperekê dê bîniye wicûdê. Îslametî taban vê dixwazît û dibêjit eger eve nebît, hîm destê xwe dê qebrê xwe kûl in û bi destê xwe kifinê xwe dê ker ken, bila mewkibê we yî dirêj bît û bila alem jî bi we defkê lê det û bila alem zû taban hecmê we yê tebîî we lê derbêxî jî îllah dê serê xwe danne ser. Mamosta, çi we kiriye ku xelk defkê lê det? Çi we kiriye ku xelk desta biqutît yan wekî cenabê te gotî sarzikî biçît? Îslam ji bîr kir. Te'da li ser e heta qebîl biket. Çi çêbû ku xelk welê bê? Çinku bi em belku komalgeh hemî kurdî bît yan her welatekî dî bîtin. Wextî gelek gotî belê û xeletî jî bît lê nezivrît, nebêjîtê ku kesek guhê xwe bide tê. Di wî haletî de zalim yan ne çaksaz yan ne muslih wê gavê peyda dibît. Çi wekiriye heta hosa bête qebîlkirin li her komalgehekî de? Eve îslametiyê rûn kirî ê gotî heta me gelek car tem îşaret ê wextê xîtab el ahd Ebû Bekir Sedîq wextê bi wan rûn kirî û bo eşkera kirî ke wacibê şe'bê çi ye, rîsala şe'bê çi ye, muhîma şe'bê çi ye, ka îslametiyê Xwedê mezin çi dane ser milê di vî şe'bê ew pê re bît. Ê gotî în ehsentu fe'înûnî we în ese'tu feqewîmûnî. Eva wacibê şe'bê ye. Eva rîsala şe'bê ye. Tey hey fi'l, zulm û tey hey sukût ser zulmê. El fi'l ku zulm e, curm e, cerîme ye. We sukûtu anhu eydan cerîme. Ew milet, ew şe'b, ew bisirmanê wekû xwe bînin bisirman temamen û fehma îslamê kirbî temamen û ev însanê rêzê li xwe bigirin temamen Û ew însan e wetanê xwe ava ken û dînê xwe ava ken û heyata xwe ava ken û însan e yanî bêjin jîna wan îstîfade tê de bê ew dê bi vê rîsalê rabin. Çike ke vê rîsalê nerabin ev mirovê te ev miletê he wî wextî yanî eger tu berê xwe bideye terîxê dê berê xwe deyê cureta cureta hukama ya mesûla ya berpirsa ya reîsa Curet û mêranî û zelamînî û tuxyana wan kîrê têt. Kîrê ev însanê tenê ev curete bû çêdibît, ev tuxyane bû çêdibît, ev îstîxfafe bi alemê bû çêdibît. Piştî xelkî taqî dikin, piştî piya ve diçine ser zikê vî xelkî, piştî vê alemê îzlal dikin, birsî dikin, îhane dikin, piştî guhê xwe nedenê, piştî ev milete ew milet ceban bît. Tirstirsok bît. Ev însanê henê îqdam û wek dibêjin şecaet def nebînît û sukûtê tefdîl ket ser yanî axiftinê û kelîma heq, bêjî curet û tuxyana tuxata li wêrê têt. Cureta. Wan însanê malê wan dixwin, îstixfafê pê dikin, heqê wan teban dixwin, wan îzlal dikin, wan hemiya bi serî tînin. Ew zelamînî, ew kîrê wan wergirtiye. Zelam in, nexêr zelam nînin, we nînin, curet niye wan însana. Bes sukût û bêdengbîna xelkî û alemê ew curet bû çêkir. Meselen gelek ca me îşaretî daye êk ji hukamê mufsid, evê wekû fasid û mufsid. Meselen Quran behs ket Fîrewnê Misir. Bêjît kê wel Fîrewnî kir heta ew şêt mehfeleke am pêş çavê xelkê nav wî cemahîrê hemiyê bêjît Ene Rabbukumul A'la. Bêjît men cerre'e Fîrewn ala en yuqdime ala hazel curmil kebîr. Bêjît sukûta şe'bê wî, bêdengiya miletê wî, cibn û serşûrî û milkeçiya miletê wî welê kir heta ev taxiye bi şêt nav wan de û bê yanî tirs bêjtê ene rabbukumul a'la û bêjtê ma urîkum illa ma ara we ma ehdîkum illa sebîler reşad a wisa xwe bînît însanekê munezzeh û paqij û berî hingî min gote te bêjte bêj eger qewmê wî qewmekê rîsala xwe eda kiriba Yê munbetih neban, însanê theqafeta înhînaê û xweşçemanê û tirsê û û ewê def neba, Fîrewnî ew cüret nedikir ew Rabbî vê cerîmê biket û vê îdîayê biket û vê axiftinê bibêjit, manê eve îstixfafet wî miletî, festexeffe qewmeh, weyla çawa tu cüretê dikey, tu Rabbî vê îdîayê dikey, vê gotinê dibêjî nabeyne nav vî xelkî hemiyê, mane pê ew e, ewî miletî, ewî xelkî, ewî cemahîrê, ewî alemê yê xwe bêdeng kirî, heta cüret bû çêbûwe. Eger bersîngê, mesela piştîngê sahir hatin, îman îna, tibla xwe kire çavê twî ra, hecmê wî biçîk kir, bitalî, mesîrê wî teqrîr bî ser behr li ehmer kutayî pê hat kê bisilman e. Ew însanê wekû rîsala xwe eda diket. Ew însan, berhindê îhtîmala carekatî jî me îşaret dawiyê. Hedîsek heye dibêjî, Eger hakim, mesûl, desthilat, bî mufsid, bî sariq, bî xeşaş, bî hîleker, bî dizîker, siyaseta îstîlayê bi kar îna, şîra û demaîr û zîmem bi kar îna, malê alemê talan kir, malê alemê ramalî, alem birsî kir, alem tengezar kir, alem lewaz kir. Eger hakim welê hat gehişte vî ostey û wî wextî milet û şe'bê wî xwe bêdeng kir ji van kiryarêd xirab, bêjîtin, El-hakîmu wel-mehkûm yeteqehemûne fî narî cehennem. Her du, hakim jî û mehkûm jî, ew milet jî, teban bila qet ew hîvî nivêjêd xwe nebît, îlla dê şite cehennemê. Çimkî helwîstek tinê Mewqifek tinê, gotineka heq tinê, çêtir e îbadet û rojî girtina salekê. Bes ya heq tu bêjî. Belê, îslametî yanî wisa îhtîmamê de tê. Bêjin heta Muawiye tirsiya. Tirsiya Muawiye xelîfê misilman e, gotîne ku em jî ji wan bîn. Yanî îne got ez vî miletî ceribînim ka dê xwe bêdeng ket an ne. Heke xwe bêdeng kir ser kelîma min û ser neheqiya min û ser ev tiştê ez dibêjim, Wellahî teban lazim ez bi xem kevim û ev dê ji wan bîne yê ku hakim û mehkum çine agirî. Îna Rabbî çû ser mînberê gotî eyyuhen nas el malu malî. Teban mal daîmen neft û mal û gaz û gumurk û pare û dolar û tişt nê neyê sultê ye. Sulte wekîl e. Wekîl e lazim ji ber mîzanê û ew tiraziyê pîvî ev însanê he mal neyê wî ye malê xelkî ye malê ew wekîl e feqet naçê bît ew teserrufê tê de bike dîf mezac û keyf û û hewayê xwe ewî got ez dê bêjime vî xelkî ka dê heye redda min biket gotê el malu malî wel fey'u fey wel fey'u fey'î nu'tî men neşâ'u we nemne'u men neşâ em dê keyfa xwe teserrufê van Ey newî yê me divêt. Yê de Îna hema êk rabî gotê kezebte. Ev xwe emîr bû. Gotê te direw kir û te direweka mezin jî kir. El malu malul muslimîne wel fey'u fey'ul muslimîne înnema ente ecîrun ledeyna we amil. Eger tu husa teban bi rê ve biçî em dê te teban em zanin dê çi li te kirin. Wî wextî dê ji hate xwarê maçî kir. Çi gotê? Gotê ferrehtenî ferrehekellah. Gotê te keyfa min îna. Yanî em ne ji wî xelkî ne, ji wî ummetî ne, wî alemê ne. Ewa wekû hakim zulmê diket û xelk xwe bêdeng ket. Îden em naçîne agirî. Îna keyfa wî hat. Aha li ber vê çendê pêwîst e şe'b, milet, belê ew dê hez ket. Ewan divêt yanî xelkeke ma bihête hajotim şifkê şibat qetî'î. Bes însan lazim qebûl neke. Zor jin. Belê mamosta em dê va peywendê wergîn birader şimêje ser hêlê ne. Kak Barzan êvar baş bibûre. Êvarê te ji baştir Ser çavê min kak Barzan fermû bira. Dest pêş hemû tiştek dest xweş bo te û dest xweş bo tewereket. Zor zor spas. Fermû kak. Xwedka wekû mamosta Reşîd nek be tewerêka yan be du tewera berdewam bînî be ser şaşey televîzyonekana. Zor zor spas. Bi rastî be fexr û şanazî û pêxweşhal nîşt emroke mêwanekî zor bi rastî zor bihêz û be cur'eta bang kردوە. Zor zor spas. Ba min dê li ser pirsyarakem چەند پرسیارێکم بۆ مامۆستا هەیە. من بۆ پەڕ ڕێز و ئیحترامم بۆ مامۆستا حەدم نییە لە بەرامبەر مامۆستاوە قسەیەکی بەلا ڕێدا بکەم. بەڵام شتێکم لەسەر ئەوە هەیە. من ئەمڕۆ کە لە مناڵێکی ئندە بوچکە لە کوردستانا هەتا سەرکردەی حزبەکانە، سەرۆکی حزبەکانە بە هەموویانەوە قسەیان لەگەر بکە ئەڵێ چاکسازی وا و نەفسی قسەی مامۆستا ڕەشید دەکەن. یانی هەمان قسەی ئەو دەکەن. بەڵام کێ عەمەلی پێ ئەکا یانی کێ جێبەجێی بکا. ئێستا من بۆ پەرە ڕێز و احترام بۆ مامۆستا ئەڵێ دەبێ وابێ دەبێ وابێ دەبێ وابێ ئەگەر ئەگەر خەڵکەکە بێ دەنگ بێت خوایەکی سەر عەرزت بۆ دروست دەبێ وەکو فیرعەونی وا یان لەسەر قسەکەی ئەوە ئایا مادام وایە لەسەر قسەکەی مامۆستا ڕەشیدە یانی ئێمە بێ دەنگین بۆیە ئەم سەرکردانە وا لە وا لە ئێمە ئەکەن ئەگەرش وا لە ئێمە دەکەن بۆ مامۆستای ئاینی بۆ ڕێز و احترامە ئایاتی قورئ ئایات نەفسی قورئان بۆ نازل بووە تۆ ئەمڕۆ ئێمەمان ئەوێ تۆ مامۆستای ئێمەی تۆ قودوەی ئێمەی تۆ بۆ ڕێ لەوە ناگری با ئێمەش وەکو تاک بچین بمان بمان ئەوێ نەمان ئەوێ ئێوە قودوەی ئێمەن مامۆستای ئاینی قودوەی ئێمەیە بمان ئەمە نەمان ئەوێ با بە قسەی ئێوە بکەین ئێمەش بچین بەیانی یەخەی ئەو مەسئولانە و ئەو سەرکردانە و ئەو وەزیر و ئەو فلان و ئەو فیستانە بگرین لەسەر کورسیەکانیان بیننە خوار یان تەنانەت ئێوەش وەکو مامۆستای ئاینی بەس بۆ موچەکەی خۆتانە یان بەس بەس قسەی وەکو سەرکردەکان و وەکو خەڵکەکە یانی ڕێز و حورمەتم بۆ ئێوە وەکو دزەکان بەس قسە ئەکەن من نازانم زۆر زۆر سوپاس بوو کاک بارزان ئەمێ دەری بێدەینە برادەرێ دی بوو چوناتە گەهش سەر چاوێت من کاک عەبدولا ئێوار باش. هەکەر کورتی حەقیقەت دەمێ من گەلەکێ چیت کاک عەبدولا فەرموو برا. ئەلۆ ئێوار باش کاک باشتر سەر چاوێت من فەرموو برا. بەرێ پرۆتەنە مامۆستای گیان. زۆر زۆر سوپاس. دەست خۆشە تەورا بوت گیان. من لێرە پرسیارێک بەیە و ڕەخنەک و بدی گشت من هەیە. بەلێ کەرەم کە. بەلێ پرسیارێک ئێستا وەرە چاکسازی دە ئیسلامێ دا. بەلێ. لێرە من دەبێت ئەتۆمۆجی خۆلێکی دەم گشتی. بەلێ. ئەم ملەتێ کورد نەبی قورئانی بچین نەبی سیستەمێ دنیای بچین. لێرە پرسیار ئەوە ئەگەر بەراز گەنە وڵاتێکی وەکی ئەوروپا چاکسازیێ تێ و پێشکەفتنا وێ و عەدالەتا وێ نابینن ئەوە سیستەمێ قورئانیا تێدە پەیرەو کرن ئەم بسڵمان بوشی مەحسوبن کە سیستەمێ قورئانی پەیرە نەکرن و ڕەخنە من دوێش ڕەخنە کە بچی کە بۆ هەمی مامۆستێت ئاینی بوچی پەیامە خو سەر ڕابردووی بەلاف کەن ئەگەر سەر واقعینەکە بەلاف کەن ئەدیژم گەلەک جوانتر بیتن بۆ نمونە خەلکی مێ بەرەف دراوێ چیتن یە بەرەف گەندەلی بەچیتن بەرەف خرابی بەچیتن ئەگەر مامۆستایت ئاینی پەیامە خود ڕوژت خود بەدا سەر واقعینەکە بەلاف کەن پەدژنە زۆر زۆر سوپاس بتە کاک عەبدوڵا دێ کاک نەزیری وەرگین دیمە هێک دا بەرسەڤا دەین کاک نەزیر ئێوار باش. ئێوار باش. سەرچاوێت من کەرم کە برا. ئەز دەست خۆشی مێوانێ تە دکەم. زۆر زۆر سوپاس برا فەرموو. بەرنامەێ سە یانی ئیسلام و چاکسازیە. بەلێ بەلێ. ها مەسەلا نوکە وەختە دا ئیسلام و چاکسازی یانی هەکێ شولەکە ئەو کە یانی تشتێکی بخۆ دان پارێکی دزیت ئان مەسەلەن دبن دیوارا بخۆ چێ کە یانی عالەم پێت کەتە مەحتەیی یانی مەحتەیا دنیا عەلە ئەساس مەحتەیی ئەو یانی نییە خودێ ناترسن کو بژن ئەوە بوو بن دنیای خراوە تەبیا مەلایەت ئاینی یانی مزگەوتال ئەوە ئەوێ بەلاو کەنەوە بژن هەکە هەنە پارێ حکوماتێ بر ئەوە جریمە خو حرامترە مالێ خرا عالەمێ ئان تو دو بن دیوارە بخو چێ یانی معاشە نیوەگی وەرگرە نیوەگی دەوامێ نەگەر. کاک نەزیر ئەس مەمنونی جەنابتە بۆ چوناتە گەهش زۆر زۆر سوپاس بوتە مامۆستا. کاک بارزانت بژیتن مامۆستایت ئاینی ژی هەمی وەکی جەنابتە بەلکو ڤا تشتا زانن بەس بۆچی ئەم بێژین کار پێ ناکەن بۆچی بۆ خەلکەکێ نابێژن بۆچی ئەوت بێژیت مامۆستایت ئاینی ژی ئیحترام بۆ هەمیا بیشتم بوینە چەپڵە لێدەر دیف ئەڤا تشتان کەفتی نەڤین کو ڤێگاڤێ جەنابتت بژیت بۆچی مامۆستایت ئاینی ڕوو لێ خو نەدیتیە وەکیلێت پێغەمبەرانە ئەڤە. بەلێ ئەکو ڤێرە موسیبەتت ڤێرە ڕانە ڤێگە ئەز بارێ مە هەر سێ برادەرە ژی هەر ئەو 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 بەلێ. نوخبە نوخبە ئەوێت وەکو وەرەسەت ئەنبیا ئەوێت وەکو وەرەسەت ئیسڵاحێ ئەوێت وەکو. Yanî mîratgirê di van taban yanî Pêxembera. Ew wacibê wan û rîsala wan û muhîma wan her ya pêxemberan e. Belê. Wan çi şûlê dîn ye çi warisê çi bêjît el ulema û umena û rusul. Hingî ke ulema ne ew emîndarê pêxemberan e cih yanî cihê wan digirin. Yanî ê war îrsê wan ew belav diket. Malem yexşew el umera. Ew dimînin umenâ rusul hêjta nebîne mirovê destqut û çeplelêdan bo sultê. Gel ku gehiştine wî astey xilas ew însan dê li wê rê qurtal bin. Yanî dê dê ew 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 pile ew leqeb ew unwan def namînî. Madem ev însanî ku gotî çeplelêdan tabî ew xwe rast bêjî vê gavê ulema eger îrsê pêxembera duristayî yanî ew kiriba Dê gavê xelkek meselen dê zulm lê hête kirin, dê hête birsî kirin û dê hête meselen şikandin û dê hête rezîl kirin û dê hête deyndar kirin û dê hête feqîr kirin keda. Dê çi di qesta mizgeftê kir. Mizgeft bi ennehu wê rê rîsala Xwedê tête belav kirin û tête taban. Destê çi mirova tê danîne. Wextê çû wê rê dê taban wî wextî ew dê emel wî hey ku ew xetîb ew ew warisê pêxembera Dê wê rê behsê zalimî ket, dê behsê zitaxî ket, dê behsê xedrê ket, dê behsê xişê ket û nîhayeta wan teb'an dê înîte pêş çavêt alemê û Dê nefsî mirtah bît. Ew însan dê mirtah bî, dê xeweka xwe, dê zanît ev însanê vê bi serî tînin, ev celladê twelîd ket, ew dê zivrît. Bes dê çîte mizgeftê dê berê xwe de tê eynî xetîbî dahûlayî bi milî ve û dahûlê diqutît î bîye tebîb û tecbîb. Ser mînberê mamoste. Ser mînberê belê. Û î medhê filanî diket û î wê hev bilind diket û hecmê wî dibêjitê tu yî siyarê tu zanî tu yî siyarê yanî şêrî ye ku siyarê kerî jî niye e tu zanî tu dê welê ket hecmê wî dê derkevî dikeve îlaxirî ber vê çendê ulema bêjme te dewrê wan taban ebe Xwedê Teala lê qebûl neke bêj ev ulemayê wisa rîsalê eda diken aha wisa yanî mizgeftê dixwe menabirê dixwe Aha wisa tesxîr dikin û tecnîd dikin û dikirine di xizmeta yanî hindek layenan de û hindek yanî cîhatê mutenefîz û ehzaba yanî di hukimrana bêjne wan lisûs, bêjne wan quta û turuq ew nabin namînin warisê di pêxembera. Heta carekê Ebû Behr ê ki ji ulema bû berê xwe dide tê di mizgeftê ve xetîbek çû ser mînberê. Muawiyê kurê Ebî Sufyanî qaîd e, yanî zeîmê bisilman e, xelîfe ye, ê rîniştiye. Ewî wextê dîtiye vê rîniştiye qaîd e û taban serkirde ye, biryarî lapê, pareyî lapê, erdî lapê hemî şûr meselen şê bike dike de. Ewî re'sen wêrê hetka xwe bir ser mînberê û dest tavêtê xeber û yanî kêmasî gotine Îmam Elî. Xeber gotinê û le'net lê kir, bi î'tîbar da keyfa vî bê, da dilê vî pê xweş bît. Îne Ebû Behr yekî ji ulema bû, wisa devê xwe bire ber guhê Muawiyeyî. Gotî evî bîne xar evî, eve ne muslih in, eve mufsid in. Ev xuteba, ev eîmme, eve ew newêt wekû dînê xwe firotî bo dunya xeyr. Eve însan xiyanetî rîsalê kirî, evî bîne xar. Yanî heta bi îbaretî. Gotê enzîl hazel xetîbel munafiqe min hazel minber. Çikî methê tu kirin û havê te xisûmê tu. Gotê bû. Gotê lew elime hazel xetîbul munafiq enne ridake fî sebbil enbiyai lesebbehum. Heke bizanî vê gevê keyfa te heye dike ew xebera bêjte pêxembera we min beynihim xatem dê hûyê xebera bêjtê. Belê ulema daîmen milet î taban birîndar bî bi wan daîmen û ebeden ewan rîsala xwe eda nekiriye. Eger tu berê xwe bideyê taban eve ebret terîx ulema û sû, ulema û selatîn, ulema û keda min gote te ew dê însan çite mizgeftê dê bînît ew jî taban mizgeftê jî dê revî kêrî miroveke warisê pêxemberî ye dê ji ser mînberê dê behsê yekê ket medhekê ke em zanîn xeşaş e ew êk em zanîn ew êk diz e em zanîn ew êk zalim e ew êk însaneke heyata wî mecda wî şohreta wî navê wî heyatiya wî zengîniya wî quweta wî thera wî hemî hatiye avakirin ser esesekê batil yanî çi esas bûniye baş e mela eke alem hemî bes tu weneke avê givê jî dê çi guhê xwe de yê mezan ewa Ê tewcîha alemê dikin, gelî zengîna hîn harî feqîra bikin. Tu bila xwe nadirêj kete mesûlî, tu bila xwe nadirêj kete wî yê xudanê milyarata ew ê wekû ev aleme, ev Kurdistana kî ye feqrestan. Berê xwe nade te wan, yanî bêj tê were bira te ev mala kîrê ne û dê kê ve bey, te çi lê kir ka dê bîne ev e bo te helal niye. Ku rasa min berê tu bila xwe dirêj ke wî ew ke Îmamê Newewî. Taban ewa qudwe, Îmamê Ewza'î ewin qudwe, ew însanê wekû dî pêxembera çûn bû me ewin qudwe. Îmamê Newewî wextê Mexûl hatîn, Mexûl hatîne ser alema îslamî. Ewî taleb kir gotê me divêt îslah yanî me divêt malekê li xelkî wergirîn. Para teberru'il alemê wergirîn, zengîne wergirîn. Gote mela, mela hemiya bo tewqî kir. Çikî mela daîmen boçî naçine terîxê de. Boçî ev însanê he dengê wî kesî gulê niye. Çikî neyî rast e, neyî dirist e. Ev însane ê bîye ê ki şiwan min gote te yê dahûlqutê neheqiyê. Înewî rê Îmamê Newewî teban wan bo tewqî kir gotê belê eyyuhel melik dirist e bo te tu pareyl xelkî wergirî, teberru'il alemê wergirî. Îne ew bir gote Îmam Newewî were tu ji tewqî ke da teberru'il alemê wergirt. Gote ez tewqî nakem û çênebî tu filsekê li alemê wergirî. Gote bo. Gote te hezar ebdî tenherekê kemereka zêrî piştê. Te hinde carî tenherekê stivankekê zêrî piştê. Te wezîrê te ser vî hukmî yanî ew yanî wasteyê vî hukmî tebîî hinde hinde zêr weyî heyî. Heta hûn zêrî neînin bêxine di herbê de û taban bêxine di mechûdê herbî de eger tê helnawet paşî bêjna. Gotê panê van melamiyayî tewqî kirî gotê me ji eleqet bi wan ve niye û gotê ez tewqî nakem û bo te çênabît û keda îlaxirî. Lazim dewrê îmamî dewrê melayê îmamî eve bît. Daîmen digel rêza şe'bê rawestî digel rêza feqîrî rastî digel ne ku ew çinkî Bila ew bizanît temamen ew melayê medhit mesûlî diket û reîsî diket û mezinî diket, ewî stayê wî birî, ewî mala wî xirab kir, ewî ew kûre kir, ewî ew dana, ewî ew bi kûtayî peyna. Çimkî rojekê mirovekê dev pêxemberî medhikekî kirin. Gotê mala te te stayê wî birî, qeta'te unuqe, tu bû we dikey, bû. Çênabî tu bi vî karî teban. Izzeta melikî ya reîsî desthilatê, izzeta wî û bilindiya wî û hêza wî û quweta wî û umrê wî û çakiya wî û başiya wî û hemû tiştê wî kîrê de ye, fî taati şe'b, fî taati re'îye we fî thîqeti re'îye. Bêjîtin yanî melik an desthilat an reîs an ke kengî dê ezîz bît, serbilind, kengî dê bi quwet û hêz bît, kengî dê muemmir bît, Kengî însanekê zengîn dê bît. Di wî wextî wextê millet û şe'b û re'iyeta wî îhtiramê denê bi wer axifina wî dikin û yanî qedrê wî digirin. Ew neşêt vê gavê melik an reîs an desthilat heybetê bi xwe peyda ket. Bi wasiteyê echîzetê qem'î, bi wasiteyê teban cîhazê teban tirsan ne alemê. Ne, ew ecihîze ew ê wî dirust kirîn û mesrefî lê diket, Ew dê mala wî xirab bikin zî bû. Çimkî ew eçîze la yek dibêje la yexdeûne lil qewanîn. Ew şevê şûr dikin. Qanûn wan nagirît. Mihna wan dinyayê bes revan ne alemê ye, tirsan ne xelkî ye, eziyeta beşerî ye, heta dîma yekê. Fe ew melik, ew reîs, ew desala dê kirêt bît dev alemê, kî lê ev e. Heybeta wî wê peyda nabît. Heybeta wî nav miletî dê wisa peyda bît. Ew mirovek bî tebîî alaye yanî edaletê biçikilînît û mafê di alemê taban hemê bigehînî tê û ew însan xwe zengîn neket û ew însan xesxesê neket destê xwe raket ser mizgeftê, destê xwe raket ser yanî dewaîrê dewletê, destê xwe raket ser muessesatê eskerî, xesxesê pê neke ne berê wî bidete xwe bes hîmayeta wî biken wî wextî dê ezîz bî, dê bi quwet bî, dê bi hêz bî. Eger layê dî be taban ew ezîz nabî nîhayen. Mamosta em divê peywendî ji wergirîn. Kak Mêvan êvar baş. Selam aleykum. Selam û rehmetullah. Fermo kak Mêvan. Em xêr hatina mamostayê mezin Mela Reşîd Taha Sigêrî dikin. Zor zor spas. Malê me hemiyayê ron kirîn te sebeba. Zor zor spas. Gelek sax bî. Me pisyarek cenabê wî hebû zehmet. Kerem ke kak Mêvan ser çavê min. Başe eger desthilat ya gendelçî bît û şe'b jî ne ya gendelçî bît yanî şe'b yê feqîr e neşê çi bike desthilat nîne erê heger tiştek qewmî çi misîbetek serî hat yan her tiştekê bît erê şe'b an jî guneh heta bi gunehê dê şe'b jî ya gunehkar bît wê Zor can. Belî vê de yan jî bes desthilat ew ê gendelçî kirî. Zor zor can zor zor spas. Mamosta em dê bi kurtî bersiva kak Mêvanî deyin. Ez bawerê me evên dî hemiya me di nava vê rê de bersiv ser dan. Bes kak Mêvan ferqiyek e yanî şe'b feqîr û hejar. Ê ke hatî her pê xwe dane ser stoyê wî. Gunehkar. Bo çi guneh bo şe'bî heye? Çi guneh bo wî şe'bî heye ku hemayê em bijîn kulînkekê re tiştekê bi tenê dîtî, nehêlayî çiyê dî bînîn? Çi guneh bo wê şe'bê heye wî haletî? Bawer bike çi mirovê xirab hakim dirust nabît îlle ardîye hebît. Îlle ardîye hebît. Bîşteke tu xwe neçemînî, însaneke xwe neçemînî kes neşe xwe bide pişta însanî. Ke însanê rast bît, tabi wekî mesela ke xwe çeman dê lê wisa çi ser pişta wî lê ew ke. Daimen û ebeden qewğa ha vê gavê jî me îteyn însan digel yanî ewa em bînîn. Ha gel ewa em bînîn vê gavê jî hinde însanî hey bo wan mirovê taban yêt yêt melûm. Bo wan însanêt tebîî weza yanî gihandiye vêre. Niho jî teyn bi hizarata heke bîte întixabat dê dengê xwe denê û heke bîte întixabat dê çim bo tezwîrê jî kin. Dengî bi tenê îktîfa nakin, dê çim bo tezwîrê jî kin. Îden ew însan û hukamêt xirab daîmen ardiyey hey, daîmen şabî hey, daîmen xelkî hey, daîmen mirovî teyn, lafîtêt wan telayîsin, zulma wan namînin, tuxyana wan nabînin, xirabiya wan namînin, Daîmen ev însanê te. Muhtemel e jî me taban sohbet ser kir jî hakim bu yanî çawa çêt wed bi însanî biket. Yê hey min gote te siyasetek heyt bênê siyaset şira û demaîr. Ev xwe êkî ji ev karê wextê hakim û desthilat vê diket şer'iyeta wî namînît. Eger em berê xwe bidê el eqd ul îctîmaî. Eqd el îctîmaî beyn el raî wel reîye. Heta vê dîmayekê jî def ulema ya ala esas îtîqad ya wû bû ke xudanê vê nazariyê nazariyet el-aqd el-aqd el-îctîmaî nazariya wê ev nazariya henê meselen êkê xerbî ne der şibetî Jean Jacques Rousseau feylesûfê Fransî wan ew hizir dikir ev e xudanê vê nazariyê ye. Bes wextê berê xwe daye ev nazariye hat îslametkeyê de hatê eqd el-îctîmaî çi ye el-eqd el-îctîmaî? Ew taban wacibatin ew ê ser milêt hakimê ew ê ku îslametkê ser ferz kirîn ew pê rabît beramberî milet û şe'bê û ew tiştin yê şe'b piştî bînît ev hakime ev reîse ev desthelate ew rîsale eda kir ew heq eda kir û piştîngî ew tabi'an dê pê rabît ew jî dê wê yanî rabît. Ew çi tişt e yê meselen min gote te pêwîst e ser hakimî beramberî bisilman e taban ew ew. Ehem tişt ew e ehem tişt bêjît edaletê biket danê û cezay. Meselen vê gavê mirovekê xeletî kir, mirovekê gendelî kir, mirovekê dizî kir, mirovekê riş kir, mirovekê yanî serda serda çû. Bêjît ev mirovê he eke î muqerreb bît, eke însanek bît, taban pilek hebît, eke î filan eşîretê bît, eke î muntemî bît, eke mueyîd bît bo filanî, berê xwe bidê xîbeta vedayê dê şte dibin ve ne hakim şêt taban dê îstîdaa biket, ne quwetek heye vî însanî he siza bidet û dax ket bo, çimkî piştevanî heye keda. Ev e êkiş alamatê tu ye ke ev eqdê îctîmaî Evî desthilatî îxlal pê kir, dirista wî eda nekiribû, çimkî qewanîn eger nehêne tetbîqkirin ser hemû kesekê, qewanînê mesela uqûbata, wî wextî ew hakim, ew desthilat şer'iyeta wî namînît. Wî wextî bo miletî heye îtaa wî neken, guhê xwe nedenê, qirara wî tenfîz neken, ewamirê wî bi rê ve nebin bo, bêjinê were tu î qanûna tetbîq key dîf mezacê xwe. Ev ey hejar ey, feqîr ey, bêkes ey, bêpişt ey, bêquwet ey, bêhêz ey, bêmuhamî ye, te hemû mewadê di qanûnê ser tetbîq kirin, te mal lê sot. Ev ê henê, çinkî nêzîkî te ye, çinkî xweşewîstê te ye, çinkî dahulqutê te ye, çinkî piştevanê te ye, evî cerayîmî de ke bigire bene mehkemê, heft cara hukmê îdamê dihîşte ser an de ev însanê muebbed gel emal şaqe û ew însanî tê tu çît, çilê nakem keve. Ev e re'sen dê çi lê dê sehbet yanî ew ku dibêjin dê ew eqd îlga bît. Li ber vê çendê ew suala camêrî kirî evan însanê tenê ev ê wekû însanê taxî an yê zalim an yê xirab îlla hindek însanî heyî teban pişta wî digirin îlla xelkî heyî teban dema wî dikin we îlla ew da ber hindê Quran bû çi dibêj bêjî dînul mer'î beyne laeyn dînê însana Ew dînê însanî nabeyna du laa ne. Eger ev her du laa evî însanî tetbîq nekirin, ê tu wî demî dîn wî nabînî. Çi? Wela terkenû îlellezîne zelemû wela tetgaw fîh. Ev dînê însanî namînît heta evan her du laa teb'an tetbîq neket. Wela terkenû îlellezîne zelemû. Tu piştevaniya wî neke, tu dua bû neke, tu diayetê bû neke, tu yanî vêga milet taban gunekar e. Bel hindê jî milet an şe'b daîmen bîte sotemenî çinkî ewe kiryara ew e, teîda wan e, piştevaniya wan e. Dê bîte meselen roja mehkemê ya întixaba bele xwe bide ev însanê he ji xala wê eyda heciyan e. Dê çî tu belê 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 dê rêz bît û dê ew ket û dê diayetê ket û dê û nivêşker e û çûye hecê û keza île. Îden nexê eke ezab dirba Xwedê Teala hat dê me hemiya vêk re girî şik tê de nî. Mamosta Kak Nezîr û ez bêjim pisyare jî wisa xwe ferz dikedin. Yanî Kak Nezîrê dibêjîtin ev rûke dizîker û heramxor û û û û mifsida û heta dîmayê Keyfxweş in bi vî tiştî û dizanin jî. Heger cenabê te me hindek nimûna bînît ser wextê pêxembera, ser wextê sehabiya. Çi kiriye beramber wî kesî ew ê zanî ev e mufsid e, ev e dijî çaksaziyê ye, ev e dijî îslahê ye. Çi li wî kiriye? Erê îne bin perê xwe hîmaya wî kiriye yan jî înayet nava dîwana de celde daye Rî reş kiriye ku kes çav li wî neket. Ew ê temsîla Îslamê kirî temam dê nimûnekê mesela te bêjim. Belê. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatü weselam ew Îbnû Lidbîye wextê kiriye mesûl gotê here malê kom ke wextê hatê gotê eve hediye ne xelkî daye me gotê maşallah tu hind însanekê bi rêz û teqdîr î heta alem hediye bidete te. Pastey wê kursî ke alemê tu înyasî Her însanê postey kursîkê bi mensebî pilê tiştek bihêt ew mal malê reşwê ye û heram e çênabî bi xwe. Pêxemberî xutbe xwend, piştî hingî teben derê xist û piştî hingî tebîî ev însanê henê riswa kir yanî welew sehabî jî bû yanî bes ev kiryara henê re'sen gotî ev e mumkin nîne û ew emel lê sehb kir. Eke em berê xwe bideyne meselen Xulefayê bisilmana ka wan çawa berê xwe daye meselen wan însanê wekû tecawuz dikir. Gela cama sohbetê kirî meselen wextê teîn dikir dê givê mey hey bênê el qesem û yemînê. Dê çi parlamentar e an wezîr e an reîs e dê çi vê Quranê ez xiyanetê nakim. Kura ew îslametî îtirafê van tiştê hemiya naket. 100 cara dê Quranê sînd xwe tu taban direw ve çi esas bû vê sohbetê hemî niye. Çi hem bînî çi diken yani ev însanê de. İslam etkê ehkamî dan nayên, icraatî dan nayên, uqubeyî dan nayên. Ne ku ev vê Quranê ez dê xiyanetê nakem û ez dê mesaliha vî milletî parêzim û tu direw dikey. Her wê gavê piştîngî berê xwe bidê xiyanet ya sittar bêhnawê çû esmanî yanî. İslametî îtirafê van yemîn el qanûnî û qesem li qanûnî ew niye. İslametî îtirafê bi damîrî dike. Wextê wan bi sirmane mesela waliyek, mesûlek dane bi erdekê çi dikir? Daînin çend mirovekê di xudan taban îman û bawerî dakene şahid taban yê bi sirman. Dawenê evî dêkeyne walî li filan iqlîmî. Belê. Were bi me tewqî ke. Tewqî. Û eve şirûtê di me ne. Filan new'ê dewarî vêge bibîne seyare. Belê. Filan seyare çênebî tu lê siyar bî bû. Çimkî millet neşêt wê seyre siyar bît. Îlla hindekê te lazim tu bi mustewayê edna bî bi kakî hemiya feqîrtir e. Şivet Îmam Elî bes rojê di eyda heca goşt xwar. Gotê bû, gotê udhiye vedikujin evro alem îhtîmal e dixwet. Ez jî dê xwim yanî kes nemaye goştî nexwit. De nivîsê taban were filan dewarî çênebî tu lê siyar bî. Belê. Û filan cilkî çênebî tu bikeye ber xwe. Newekê cilkekê nerm bîye, naim bîye, însanê murefeh dikire ber xwe. Bîlmunasibe van ezematên nû alem tê de, vê birsê, vê hejariyê, vê deyndariyê, vê bêmûçeyê, vê keda. Wextê tu dibînî tebeqeka mirova ji ticara li mesûle keda di zengîn in û di murefeh in, Xwedê Teala wesfê wan dike bi ennehum mucrîmûn. Ew mucrim in bo, çimkî ew zengîniya wan, ew terefa wan, ew tene'uma wan, ew sandelê dana wan bo dolarî hemî xwîna alemê ye evro kom kirî. Baş e evro alem vî şiklî çawa tu di terefê de dijî? Xwedê Teala dibêjit ew însanê bi vî şiklî dijît evro, teban eyb negehiştiyê, birs negehiştiyê, qusîrê negehiştiyê, parê wê heye dirist e, Rebbil Alemîn dibêjîtin Ew însan mucrim in di Quranê de behsê wan dikin bo, çimkî ew terefa wan ser hisêba hejarî û heykelê ezmî yê alemê ye. De nivîsî de bêjtî were. Filan cilkî tu nagirî ber xwe. Belê. Dergehê xwe tu nagirî. Hewacizê beşerî û yêt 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 maddî tu nadanî. Şiva di vê gavê însanek dê bide mesûlek, sekreterê wî dibêjin nu belayê Berîtanya ne yanî. Êk û du û sê îktîfayê pê nakin, dergehê tu yê teb'an nayêne vekirin. Îlla yanî şûl e şûl. Bêje ez ê hatîm agirê ber bîye min, bêjtin bira wele evî neşê te bibînî tu yî meşgûl e û îctîmaî heye keda îla axirî. Gotê evê jî hîn bikin mesûlek êk dergehê xwe bigirîtin, êk bihêtin bê, bêjtin wele ez pê re'sen teb'an uqûbe bû tehdîd kir. Piştî emrek derê xist, gotê ew jûra emîr tê dotrînî çênebû dergehî bêxinê hema. Ne derge ne perde pê ve nebû. Derge pê ve nebû, di alem zî bi gehî tê kete îlaxî. Û wisa ew kir. Ê wisa teyîn kir hakimê Misrê emir bû hat gotê muxalifeyî kirî. Ey çûye jora xwe ve û maşallah ê bîye tawûs jor ve. Hingilê tu yî bilind bên û alemê ê welê kirî taban ha firand. Îna êk firê kir gotê here dizî ve, here here dayîra wî û patkayî bigire bûn bîne. Taban wêrê çû Misrê. Ew îhtîmamê didenê sahbet. Berê xwe bide ew însanê gendel û fesad û û ser hisêba alemê dijît û yanî tekebbur û îstî'la çi. Çû wêrê selam aleykum selam. Gotê zehmet nebêt karê xwe bike da biçîne asîmeyê. Wextê hû dîtê eve meb'ûthê xelîfe ye. Dê ji rengê wî ket bizdiya. Gotê ya bi xatira Xwedê da karê xwe bikem. Got ne dê bi vî karî ve heyî. Û bi vî dewarî ve dihê û bi vî şiklî ve dihê. Yê gotî wisa bîne. Taban îna wê rê bere mexelê hêştira, mehelê pezî. Sê roja hêla li ber rojê îstiqbala wî nekir, muqabile digel nekir. Piştî sê roja muqabila wî kir gotê were. Were avê pelkêşe. Taban av pê helkêşe gotê tu yî zîlekî bi zank û basî here pezî av de çend heyvê dî dê şivan bê ha. Wextê xelkê tu çi jî şîrî jî bidê yanî kede. Gotiye Emîr el Mu'minîne el mewtu ehwen, gotê me bikuje, gotê ne ez te nakujim, dê te sax kem. Bêjin çend heyva kire şivan heta îslah bê piştênkî teban zivir. Îmam eke pê hesiya va mirovekê malê zengî bî ser hisêba kursîkê, ew mal hemî da lê musadere ket û da kete beytulmalê, evî însanî çawa daxil bîye wisa da teban derkevît. Ber vê çendê pêwîst e bi mesela vê gevên gelek însan e divê çaksaziyê bike. Çaksazî Lazim mirovê serî dest pê bike tu ji wir de bêye xwar. Çend giring e yanî ji qîmê dest pê bike. Dê nacih bî, dê serkevî, dê. Ne ji feqîrekî dest pê. Nexê nimûneka hey ya sax. Taban terîx daîmen zakîre ye, terîx daîmen taban yuîdu nefse. Yekî ji xulefayê bisilman e vê temsîla îslamê kirî temamen. Taban xulefayê berî wî Usrel Malîk e. Hukmî û kursîkê taban pif dabîn ew însan û dilê wan birbî malê heram û destê xwe dirêj kirbî malê heram. Herêk bibîye xudan hinde dûnemêt erdî û hinde îmarat û keza îlaxirî. Wextê ew hatî bisilmane ew hilbijartî mubayeet gel kirî û bîye xelîfê bisilmane Çû danivî çavê tu xewê negirt. Gotê ez neşim li vim. Gotê bû. Gotê evê usra malîke van mesûle van umera van wuzera van desthelata berî min. Ewan mala alemê şewitandî. Î xwe zengîn kirî, î xwe kiriye milyonêr ser milkê alemê. Xewa min nayet heta ez van însana nênîkê to nequsînim. Bêj Rebbe çû cam'a Emewî û li wêrê dest havêtê. Bes çaksazî çawa kir ev însanî? Ewilî min gote te xwe dest pê kir. Belê, belê. Eh, ewilî xwe dest pê kir. Gote lazim berî ez van emîra gazî kem û nênîkê tu wan biqursînim. Da tu bila kesê çavê min ranebî. Bizabit ez. Rabê ew bi xwe wextê da mubayeat kirî, ew mewkip îna hinde hespin û hinde herasin û hinde dinyaya û hinde xulqutin da bene qesril îmar. Gote eve çi ye? Gote eve tiştekî protokolî ye. Gote diherin wan tiştê hemiya bifiroşin bikene beytulmalê bo bisilmana bizirine. Û qesrê je naçim, ebe xurfekê li dev mizgeftê dê ava kem, dergehê je snoyexmê de her kesekê bi şêt da bihê bigehîte min. Piştînge vî însanî he ew bî umera kom kirin, gotê filan gotê rabe be. Ubeydullah kurê Ebdulmelîk gotê belê. Gotê filan erd hinde dûne me erdê ew kê daye te? Gotê Ebdulmelîkî. Bû, xelîfe ye. Gotê kengî reîsî selahiyet hene ew teserrufê malê miletî de biket, evî zengîn ket û evî qelew ket û evî hejar ket û evî deyndar ket û evî ritbê bide te evî miflis ket û evî dervêxît û evî sij kê we got kê kê ewî ew selahet nîye ew zulm e. Min biryar da ew erd me ziviran de bû bisilmana, rey'ê wî erdî dê bû bisilmana. 20 emîr gazî kirinê hemî tecrîd kirin. Pişingî caba wizara firê kir ew jî hemî. Taban kes neşiya piştingî bax bît. Belê xwe bide çaksaziyê. Piştingî wî. lijnek dane. Gotê bes biraqete miraqeba min bikin û mala min. Gotê bû. Gotê ez hecer û zawye me. Ez teban eku dibêjim esas im. Eger ez bîme însanekê rastgû yê yanî bîme muslih, însanekê salih, miletê min hemî dê rastiyê bêjît. Heke ez bîme însanekê şuca, miletê min hemî dê şuca bît. Heke ez bîme miletekê xêr yanî însanekê xêrxwaz, miletê min hemî dê welê. Ez esil ez im, kesê din ye. Ez mutabaa yanî îlga kirin ecîze û tu dibêjim rîcalul emn hemî îlga kirin, got bes berê min ez deman im. Teban berê xwe da wî bi însanê he. Kî nêzîk kir? Got ew ê tête dev me jî bi wî şertî dihêt gehînî te me haceta wî însanê negehî te me, negehîn te me û kesê li ber me reş neket û methê me jî neket û tîcaretê jî neket çinkî hukam wextê bîne tucar efsedû tîcarete wel hukme me'an. Boçî vê gevê wes'ê me wîlayete evê desthilatê dibîne tucar wextê dibine tucar hemî tişt destê xwe dane ser ê di wî demî efsedul hukme we tîcar ha hukum jî pîç bû û tîcaret jî pîç bû û îqtîsad jî tedmîr bû û mala alemê jî wêran bû sehbet hemî li wê evî însanê he aha wisa xwe dest pê kir çi lê hat miletê wî şe'bê wî çi lê hat welê hat şe'bê wî komê bi zêra ketine erdî nebîn nezanî dê dene kê. Her însanî wî wextî jinî newbe ew da para de tê. Yê xaniyê xwe kiriba du tebeq ew da de tê. Yê ebd teban kirîn û aza kirin. Ew însanê kûre tebaxek bû dana û qaîdek. Însanê muqet yanî tebaxek bû dana û aha wisa piştîngî rîsale bû hat gotê ya filan yanî hêşta zêrê me yî wêrê Efrîqya û xêr erd em çi lê bikin? Gotê ebda pê bikirin aza kin. Du sal û nîva wesf milet çi lê hat? Îslah yanî çawa çêbû milet? Çû berîka qafîlekê li bîlad Sind hat. Gotê keyfe halul ummetî hunak? Halê ummetê li wêrê çi ye? Gotê bû te kurt ke nan dirêj ken? Gotê kurt ke. Gotê ezzalimu meqhurun. Zalim li wî erdî pêt wî şikestîne û pişta wî jî. Kes xwe nade te ber û kes methê wî jî naket, kes ne ji te mala wî jî, kes harî wî jî naket, kes dua jî bo naket. Û newêrî xwe bi zilmê bîn te der jî, zalim meqhur e dev me. Wel mezlûmu mensûr, heke zulmêkê bihête kirin milet hemî digel dê rakete be. Wel feqîru mecbûr, heke yek me dît feqîrî bû çêbî, feqra wî dê cebr keyn, dê ew keyn em nahêlîn feqîr, wel xîna mewfûr, û zengînî jî maşallah zor zor ê hey. Îna çû sicdê got aha me wisa dir. Berê xwe bide nimûneyî. Ewî xwe dest pê kir, aîlê xwe dest pê kir, îslah kir. Ber wê çendê jî yanî gehişte wî halê carekê dilê wî çûtirî, Îne gote jinka xwe derhemekê de bi xwe tirî pê bikin. Gote tu yê hukmî li heştê dewleta dikî. Yanî derhem bû çek. Komê dizê re gote ew malê miletî ye, ne yê min e, malê xelkî ye. Ez tu destê xwe nadirêj kemê. Wî wextê eger ez xirab bûm min destê xwe dirêj kirê. El-raîyetu ala dînî mulûkîhîm. Piştengî edna muwezzef dê bîte însanekê murteşî û yê heramxor û yê dizîker û însaneke de. Lazim ew xwe zebt ket, ew xwe dest pê biket, ew keda îlaxirî wî wextî umûr dê rê ve çin. Li ber vê çendê yek heta thewratê dibûn. Mesela dewleteka şibat Misirê. Feqir nav şebê Misirê 50 sedê ye. Reîsê wan 70 milyar malê miletî dizî bû. Yemenê te di berê xwe de vaye 55 sedê şebê wan nisba feqirê nav de ye. Zeîmê wan 75 milyon taban milyar dizî bûn. Yani heke te berê xwe bide mesela Tunis her wisa. Îden thewre, întîfade daîmen wêrê têt. Berindê mufsid lazim ev însanê îfsadê dikin erdek hebît lê rast in û teracuê dikin xwe baş kin çunkî dê serê wan xwe ewilin berî hemî tişta. Dê geve jî îslah li Kurdistanê lazim wêrê dest pê bikin. Evan mirovê mesela mezin reîs e û reîs wizara ye û reîs iqlîm e û reîs perleman e û endamê perlemanî ne û wizara ne û nizam çi ne û keda îlaxirî. Li wan dest pê bikin evan însanê he digivê mesela mûçe mûçe bila hema nedenê bû evet xîlalê vî mudeyê wan hindî xirkirî teb'an lazim êkî ji wan umrê wî hizar sala bed heta wî pareyê xilas ket. Baş e bo çi ye ew milyara te kom kirîne? Umrê te yî mehdûd e. Dîv vî malî te hind kom kirî, te hetka xwe pê birî, te ev hera. Yani wî wextî lazim emrê te kêm kêm 1500 sal bin de vî parê şê bixwî. Bo çi ye te ew kirî keve? Vîca li ber vê çendê lazim wî dest pê bike. Mesela vêgê sahbetey behsê ke gelek mesûl e pareyê birîne derve xaric. Em bêjine wan ke nesîhet zivrîn nebe, eke dê her zivrîn nebe. Wê rojê hatî mudîrê amê Swîsra yê hatiye Misrê. Parê Husnî Mubarek û eyalê wî dê careka dî zivrîn nebe bû şe'bê wan kevê li Dê muhîm zivrîn nebe bû jî dê welêkin sebetê. Îden çaksazî û îslah dê serî dest pê bît û dê nacih bît û dê heta xarê. Ema tu taban erd naçê bî sehbet wêrê ebeden. Mamosta zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê heqîqet min viya zêdetir rişwextî digel cenabê te pirîn me xwarê lê demê me hinde bû. Zor zor spas bo te dubare ku tu mêvan bûyî gel me. Herê sax bî. Belê bînerên hêja û xoştêvî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara badînan hêvî dikem em şiyabîn pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta em hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.